د بردامیه سیاستên xwe yên lêborîn û serbestberdana terorîstên Daişê de. Hêzên Sûriyaya Demokratîk yên bi ser PYD ve 19 girtiyên tometbar bi endamtî û hevkariya Daişê ji zindanên xwe serbestberdan. Doh li ser daxwaza rêveberiya sivîl ya bajarê Tabgayê û şêxên hozên deverê, Hêzên Sûriya Demokratîk 19 girtiyên tometbar bi endamtî û hevkariya Daişê li navçeya Mehmudlî ku 35 kîlometriyan dikeve bakurê Reqayê ji zindanên xwe serbestberdan. Di hevdîtinekê li gel du terorîstên ku serbest hatin berdan û li ser medyaya bi ser PYD ve belav bûye. Terorîstekî bi navê Abdirezzaq Hemada bi xwe etîraf dike ku emîrekî Daişê bû û bêhtirî 2 salan li gel Daişê kar kiriye. Serbestberdana girtiyên Daişê ji aliyê hêzên Qesedê ve li tebqa Minbic, Girêspî û Ên Îsayê ne cara yekem e ku li gorî ku medyaya bi ser PYD ve li ser belavkiriya û şanaziya bi wê serbestberdanê dike. Di heyama 2 salên borî de derdora 900 girtiyên Daişê serbest hatine berdan. Serbestberdana wan girtiyên Daişê hevdemî wê yekê tê ku hîn jî bi dehan welatiyên Kurd yên sivîl li jem Daişê dîl revandîne. Her wiha li ser destê Daişê bi hezaran ciwanên Kurd ji bo rizgarkirina Reqa û Minbic û Tabqayê şehîd bûne.